Biran ezîz dê çendekê sekinin ser hedyun nebî sallallahu aleyhi ve sellem fî dewri şebabî fîl mucteme. Aya sinneta Pêxemberî aleyhi salatu ve selam Pêxemberî çend ehemiyet daye cihêlî û şebabî ka dewrî wî çend e nav komelê de, nav muctemî de, nav miletî de. Heke şebabêd me ew şebab bin, evêd qenc, evêd salih, evêd nivêjê cemaet, evêd ehlê Qur'anê û ehlê zikrî û ehlê îbadetî, ehlê xwendina xwe û diraseta xwe û zankowa xwe û medresa xwe û keda xwe û şûlê xwe û rêz û îhtiramê bidit deybabêd xwe û rêz û îhtiramê biditin mamostayê xwe û rêz û îhtiramê biditin evê xwe meztir, hingê ew milete bi xêr û bêr e. Ew milete gele gele xêr û bereket wê tê de heyî. Belê Xwedê nekirî. Heke şebabet miletekê ew bin, evê 24 saeta li ser gunehê û li ser heramê û li ser PUBG û li ser Facebookê û li ser tiştêt muherrem ma yubghizuhullah evê kerbê Xwedê jê vedibitin û bi şev nîv şev li kafiya bin û li cihêt muherrem bin, Direng şev bêên malê, bê nivêj, bê zikir, bê taet dixew biçin. Vêca Xwedê dizanit ka nivêja spêdê her çû û siharê vêca ka dê ji nîvro rabe saet êk, saet du. Ew millete inhiyar bûye. Ew millete xêr û bereketê de nemaye çiku feqere el-emûd el-feqerî wê şikestî nemaye. Gelê bisilmana ka çawa însan emûdilfeqerî wê hey pê dijîtin dişê rê ve biçî û rabû rabî û rînî şebab şerîha fîa şebaba ji 15 heta 50 saliyê ev emûdilfeqeriyê ummetê ye. Ka çawa tu neşib rê ve biçî bê emûdilfeqerî heke ummet jî şebabê tu yê înhiyar bin û hemî exlebê tu wa faşil bin, ew ummete, ew muctemee dê înhiyar bitin. Berê xwe bidin fîetek û cemaetek Xwedê Teala behsê wa kir di Qur'anê de çiku cemaetek bîn dîtin ew melikê wan ew ê îbadetê senema dikin û îbadetê xwedayekî xelet dikin, Li ser xwe qebîl nekirin. Revîn û bajêrhêlan û qesta şikeftê kirin. Dua şikeftê vekirin, Rabbena atîna min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrîna reşeda. Piştî daxilî şikeftê bîn, ev dua henê ji Xwedê Teala xwastin, Ya Rabbî! Tu rehma xwe bidî me, tu umûrê me pêk bînî berê me nedî îlhadê û kufrê. Xudayê mezin Celle Celaluhu piştî ewana ev dua henê ji Rebbil Alemînî kirî Xudê Teala got we rabatna ala qulubihim dilê te me qayîm kirin. Ev serhatiya henê û qisata henê Suretil Kehf de Xudê Teala hema her suret jî bi navê Kehfa wanê pesend kirî dimînetin heta qiyametê. Ji ber hindê Xwedê Teala biş nehnu nequssu aleyke nebe'ehum bilhaq. Çîroka we bi heqî em dê bo te bêjin ya Muhammed. Innehum fityetun. Hinda cihêl bîn, şebab bîn. Bes ew cihêlêt Xwedê bîn Celle Celaluhu. Ew cihêlêt Xwedayî bîn û Rebbanî bîn Celle Celaluhu. Îmana we bi Rebbil Alemînî gelek berz û bilind bî. Amenû bi Rabbihim ve zidnahum huda. Ewan îmana bi Xwedê Teala îna. Bajêrê xwe hêlan û revî û çûn. Xwedê Teala tewfîqa wan da û hîdayeta wan zêde kir û Xwedê Teala şikeftê ve nivandin. Heta ew qewm û milet hemî rabîn û piştî hingê piştî 309 sala Xwedê Teala ew ji xew ra kirin û Xwedê Teala ezemeta wî li vêrê beyanet bid. Çawa însan bal Xwedê vebêt Xwedê dergehê di xêrê dê bo vekit. Çawa Rebbil Alemîn Celle Celaluhu Yûsuf aleyhî selam ji wî musîbetê ku da kevite di gunehê de Xwedê Teala xilas kir, çiku ewî xwe bi Xwedê ve girê da, her cihêlek, her şebabek, her tengaviyekê gunehê bikevit tê de îlla ji dil dua ji Xwedê bikit îlla Xwedê dê wî derbas kit. Dê Xwedê Teala wî xilas kitin Celle Celaluhu. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam Gelek îhtîmam da fîa şebaba ji deh saliyê pê de û fema fewq. Her daîmen pêxemberî nesîhet li wan dikirin. Êmanet. Hîn û eqîda xwe, hîn û dînê xwe, hîn û Qur'ana xwe, hîn û nivêjên xwe, hîn û keda helal. Îbn Ebbas emrê wî neh deh sal e. Carekê li pişt pêxemberî aleyhî selatu weselam tikrem li ser dewarekê wê bi rê ve tên. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam nesîhet lê kirin. Gotî ya xulam û ey cihêl û ey kurkûk û. Gotî ela uellimuke şey'en yenfe'uke Allahu bihi. Tiştekê nîşe te nekim Xwedê menfîetî pê bide te. Qultu bela. Tişt min gotê belê ya Resûlallah. Ez qurbanî te bim ka tu bêje da ez emir bikim. Husa bîn şebab û cihêl di zemanê pêxemberî de eleyhî selatu weselam gotinê pêxemberî werdigirtin ji ber hindê cîlekî mubarek bî. Ji ber hindê gelê misilmana îro ke ve hemî berhemê wan e milyarak û 600 milyon bisilmanên ser riyê edrê jî berhemê wî sebrî ye, wî wan cuhdî ye, wan quwetê wan şebabê wî wextê serf kirîn. Pêxemberê Xwedê gotê Ihfazillâhe yehfazke, Xwedê parêze da Xwedê te parêzit. Dê çawa em ê Xwedê parêzin? Xwedê mihtacî parastinê ye Celle Celaluhu. Gelî şebaba, wekî tu xwe diparêzî ji gunehê, ji heramî, ji nezara heram, ji malê heram, ji çûna heram, ji destdana heram, ji îstîmaa heram, eve ye parastina te bo Rebbil Alemînê. Xwedî dê te parêzit ji her belayekê, musîbetekê, ji nefsa te, ji şeytanî, ji hevalê xirab, ji fîtne û belbela, ji mirina fucaiya ku însan ser gunehê biçit, Xwedî dê te parêzit. Ihfazillâhe tecidhu emamek. Xwedê parêze tu dê xêrê di Xwedê Teala li pêşiya xwe bînî. Tearref ilallahi fi'r-rexâi ye'rifke fi'ş-şidde. Xwedê Teala nas bike. Naz û nimeta de, şebabiyê de, sihetê de, zengîniyê de, feraxî de, da wekî musîbetek bo te çêdibit Xwedê li hewara te bêt. Yarifke fî şidde. Ne însan wekî tengavit bit gazî Xwedê dikit. Na. Vêt em di xweşiya de Xwedê nas bin, da wekî di nexweşiya de dê Xwedê Teala li hewara me êt. Îza se'elte fes'elillah we îza ste'ente feste'in billah. Eve qîma eqîdê û baweriyê ye. Xwedê Teala wê çînê te di serê şebaba de û cihêla de. Te sualek hebit, sualê ji Xwedê bike. Ji qebra û melika û dar û bera nekin. Bêje Allahümme innî es'eluke el-huda, et-tuqa, el-efafe wel-ghina. Ve îza ste'ente, heke te teleba îstî'anê kir, Wellahul muste'an, Xwedê muste'an e, teleba harîkariyê û ewnê mibaşir ji Rebbil Alemînî bike Celle Celaluhu. Dima yê Pêxemberê Xwedê gotê, gotê ummet hemî kom bit ser menfîetê bigehînin te nagehînin te, îlla ewa Xwedê bo te nivîsiye ew dê menfîet gehet te. Ummet hemî kom bi zerarê bigehîn te zerar jî nagehe te. Îlla ewa Xwedî li ser te nivîsî qedera şer ew dê bo te êtin la mehalete. Qelem bilind bîn û sehîfe hatine hişik kirinê. Pêxember eleyhî selatu weselam nesîhetek li şebabekê û cihêlekê xwe dikir sehabîya digotê Îgtenim xemsen qeble xems. Pênc tişta bi dest xwe ve bîne berî pênc tişt bên halê. Reqem êk pêxemberê Xwedê bîra şebabiya wî îna bîrê. Gotê şebabeke qeble heremêk, cihêlîniya xwe berî pîratî biên, berî musîbet biên, berî nisaxî biên, însan muerrez e kevit ber hemî şûla. Rojane hînê dibînin van van Wekî dibêjin Facebooka de û televîzyona de ka çawa mirin zehf e û ka çawa şebab jî wê çin. Ev e de'mî û ev e celtê lê de û ev e qulipî û ev e sot û lazim e însan ha şebabiya xwe hebit, cihêlîniya xwe hebit. Mirin ne di pîratiyê re ye û ne di nisaxiyê re ye û ebed gel gava emrê Xwedê Teala temam bî, emanetê Xwedê dê çit esmanî û însan dê emrê Xwedê kitin. Şebabeke. Qeble heremik, sihheteke qeble seqemik, sihheta te ji berî nisaxî bêt, ğinake qeble feqrik, zengîniyê berî feqîriya te bêt, feraxeke qeble şuxlik. Feraxê te ji berî şûl bêt. We heyateke qeble mewtîke jiyana xwe îstîxlal ke berî mirina te bêtin. Heke mirin hat, Rebbîrcîûnî feyde li însanî nakit. Nîne ew tişte. Însan dê bar kitin bo qebristanê. Ji ber xatira şebab hindî hind giring e, çiku şebab bi quweta xwe ji însanê muemmer zîrektir e, bi ilm û zanînê xwe ji însanê biçîk jî alimtir e û zanatir e, roja qiyametê pisyara şebabiya însanî dê ji însanî êtin kirinê. Di hedîsekê de pêxember emr dikit silavên Xwedê li ser bin. Rîwata Îmamê Tirmizî, La tezûlû qedemu bnî qedemu bnî Ademe yewmel qiyameti min indî rabbîhî heta yus'ele an xems. Pênc pisyar roja qiyametê ji me hema dê ên kirinê. Êk, An umrîhî fîme efna, Umrê te çi de te fena kir. An şebabîhî fîme ebla, Şebabiya xwe te çi de heland. Heta tu mezin bî. Quweta te te çi de serf kir? Eve pisyar e dişme hema êt kirinê. We malîhî, malî, mîn eyne iktesebeh we fîme enfeqeh. Te ji kî ve îna? Te çi de serf kir? Eve du pisyar in yêt malî, çiku hesilkirina malî divê deqîq bitin. Ne malê xelkê ye, ne rîba ye, ne malê mileta û şe'bê ye. Ve hemî pisyar e û çi de hate serf kirinê. Ve maza emile fîma elîme û însan ew ilm û zanîna te heyî, te ew ilme çi de serf kir. Te dizanî ev e qumar e, te dizanî heram e, te dizanî fahîşe heram e, te dizanî însanê tarikuselat guneh e bûyî. Ev e ilm e, ev e zanîn e, te eqil hebî, te gul bangî dibî, te dizanî wê qestê cemaetê dikin, te dizanî însanê camêr û baş e. Ev e hemî ilm e dê pisyar ji însanê dikinê ka te çi emel vî ilmî kir û vî eqlê henê kir. Gelê bisilmana heke em du nimûna bînin ser ku însanê çawa şebabiya xwe bi kar înadî, çawa Xwedê Teala li ber vekirî. Sehabiyekî pêxemberî Se'd ibn Mu'az. Evê henê emrê wî sih sal bî bisilman bî, sih û heft salê piştî birîndariya xwe Xezwa Xendeqê şehîd bî. Çend sala mat Îslamê de? Heft sala mat Îslamê de. Şebabîniya xwe heft sala daxilî Îslametiyê bî. Belê dema emrê Xwedê kirî, erşê Xwedê Teala ji ber heja. Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, Hâzâ ellezî teherreke lehu'l erşu ve futihat lehu ebwâbu's semâ ve şehidehu seb'ûne elfen minel melâike. 70,000 melaîket li cenazeyê wî hazir bên. Qebrî jî wekî daxilî qebrî kirî ji mehebbet çekê givaşt û berda. Ji ber çî? Heft sal e ma di Îslamê de wek piştî mirina xwe erşê Xwedê ji ber bihejit. Mena ewî ha şebabiya xwe hebî, wextê xwe hebî, feraxê xwe hebî hemî bi kar îna xizmeta dînî û îslametiyê. Em berê xwe bidin alimekî ji alimê di vê ummetê Îmamê Newewî, xudanê kitêba Riyadus Salihîn, nîne alimek û zanayek, dîndarek îlla ev kitêbe wê li mala wî de heyî. 45 sal emir kir. Rojê 12 ilm dixwandin nik mamostayê ayînî, ji nehwê û serfê û belaxê û mentiqê û tefsîrê û hedîsê, 12 ilm. Ewî hind muellefat deynan û çêkirin, heke tu bikî kurrase û teqsîm bikî ser rojê wî, rojê wî dê xilas bin û kurrasê wî xilas nabin. Hind Xwedê bereket dayê û hind evî te'lîfat nivîsîn. Keramat jî hebîn. Şevekê şeva çira wî temirî, ronahî ji tilêt wî çûn û nivîsî. Ezxem kîtab di fiqhê Şafiî de mecmû'a Îmamê Newewî ya rehma Xwedê lê bit Xwedê me ji xêr û bereketa wan a bêbehr nekitin. Ya Rebî dua ji te dikin tu rehma xwe li gel me bikî, şebabê me îslah bikî û berê wa bidî qenciyê û çakiyê. Ya Rebî evê baş bit başiyê tu wî zêde bikî, evê xirab bit tu hîdayeta wî bikî ya Rebî ser qenciyê û çakiyê. Amîn. Eqûlu qewlî hâzâ estexfirullah, estexfirullah, estexfirullah.